Kontrol on. We navê we navê me lê xistana. Temaşevan hêja delal dem baş dema we bi xêr û xweşî be hûn li kîjan deverê bin. Em û hûn û xeleka sihî ji programê Helbest û Hunerê di gel du rêzdarên hêja û delal helbestvanê me gewre xwediyê dirêjtirîn dastan di cîhanê de Mamoste Lawkê Hacî û hunermendê me hêja û delal Ednan Seîd Gabarî. Em hêvîdar in bi hev re van demjimêran di xêr û xweşiyê de biborînin. Em hêvîdar in dubare ku em geşbîniyekê têxin dilê temaşevan û bîneran de. Mamoste Lawkê Hacî tu bi xêr û xweşî hatî. Gerek bû live. Zor zor spas her sabî silav û rêz bo te û temaşevanên hêja. Em hêvîdar in em vê êvariya han demeke baş bi hevdû re derbas bikin û em û temaşevanên me yê hêja jî em mifayekê ji hevdû bibînin. Her wiha em ronahiyekê bidin ser ew proja ku me bi kar anî û me berhev kiriye û ku ana jî wekû yanî ev dema me yê hazir ku pirtûk ev hatiye çapkirin ev destana han û ana cem me berhev e sibe jî me kombûnek heye da em roja wê destnîşan bikin Xwedê hez bike di vê hefteya han de îmzekirina pirtûkê jî dê bête kirin. Dubare silav û rêz bo we û temaşevanan. Înşallah nêzîktirîn dem em ê em ê ahenga ji bo emzekirina vê pirtûka giranbuha wê ekîd wê wê rêk yanî dezgehê Kurdistanê tevdî wê derxin. Ji ber bi rastî bûyerek bêhempa bilind e û cê rêzgirtinê ji heta ji hikûmeta herêmê cê serbilindayê jê re jî. Ji ber. Zor spas, spasiya hestê te dikim keke Enes. Bi rastî jî berhevîk xweş ana tê kirin. Ew dezgehê wan ê ragihandinê ew ê bi xwe ew ê rabin û hemû kanal û wekî ku bêje rojnameva rojname û radyoya çi dezgehê ku ragihandinê li deverê pêde dibin dê hemiya daxwaz bikin û karibin ronahiyekê an jî mesela wê şahiya han tomar bikin da ku bêtir miletê me jî û miletê cîhanê tev de lê hay bibe ku rûdaneke bi vî rengê han, kareke bi vî rengê han di nav miletê Kurd de hatiye kirin û îmzekirinayê tê kirin û aheng pê dirust kirin jê re. Bi rastî wek me got Cihê kêfxweşî û şanaziya miletê Kurd tevî ye. Kontrol têkiliyê bi bavê Dilor bikin mamoste Ednan re xuyayî problemek li cem wî çêbûyî ka bê bê çi yê. Derket wela em baş bi hev re me gengeşe jî kir awa hat. Aha wî bînin. Çêbû gelekî baş. Dem baş bavê dilo mamosteyê hêja. Serçava gelkî bixêrê serçava. Dema te bi xêr û xweşî be, em hêvîdar in demek xweş bi hev re biborînin, geşbîniyekê, xweşiyekê têxin dilê temaşevanan. Zor spas. İnşallah. İnşallah. Em ê dest bi programê xwe bikin mamoste Lawkê Hacî çend pirsê rotînî Lawkê Hacî kî ye li ku rûdinê bi kurtasî çi berhemî hene di projeya me de taban xelek bêtir wê ser birîna jiyanê be lê ana Lawkê Hacî kî ye, ji ku ye, li ku rûdinê, berhemê wî çi ne, çi helbestê datîne ji bilî dastana jiyanê fermo. Lawkê Hacî ji bajarê Serê Kaniyê wekû rojbûn û sala ku em lê çêbûne li yekê heyva dida sala 1968 li bajarê Serê Kaniyê ji dê û bavekî Kurd di biwarê wêjeyê de an jî di biwarê helbestê de ku me dest pê kirî û me nivîsande di sala 1985 wekû destpêka me bû lê heya 1989 jî ew nivîsandinên niha li cem me wekû yanî bizav wekû hewldan bûn. Ji 1989 û pê ve me ji niv de bêtir min xwe dît di warê helbestê de ez bêtir karibim mifayekê, sûdeyekê li miletê xwe jî bikim û li zimanê xwe bikim, zimanê xwe yê kurdî em bikin û her wiha jî mifayekê bigihînin pirtûkxana xwe yê kurdî. Yekem Dîwana min yê helbestê ku hate çapkirin li sala 1996 a li Şamê hate çapkirin bi navê Şehmerûz bû. Li sala 1980 sala 1998 a pirtûkek bi navê wiha ji dîrokê re dinivîsînim her ew jî helbest in. Piştî wê li sala 2000î min kovareke zaroka bi zimanê kurdî û bi pîtê latînî bi navê Gulîzar berdewam bû ji sala 2000î heya 2002 da jî neh hejmar hatin çapkirin. Kovareke werzî bû yanî her ji sê heyva bo ku tu bêje ji vistan, havîn, buhar, payîz vî rengî. Ew jî navaroka wê bêtir nêzî yanî ew bi taybet ji bo cîhana zarokê dihate nivîsandin. Roleke xwe yî baş ji nav civata me dît. Ê piştî wê li sala 2004 a piştî ew serhildana me yî ku li Rojavayê Kurdistanê çêbû û ku çirûska wê jî ji bajarê Qamişlo ku rûdan lê hate kirin ji ber encamên fişarên rejêma Sûriyeyê ku hindek fişareke zehmet yanî li ser me hate kirin ji ber di nav wan rûdana dijî me tevgereke gelekî baş dikir ew bûyer û rûdanên ku li cem me li Rojava çêdibûn di riya malperên Kurdî re û bi taybet jî tora dêjêr digote şebeket el exbar el Kurdî ye yanî tora deng û basên yê Kurdî min û hemî tiştê han ji wan re min da xuyanêkirin evê jî hişte ku bêtir em têkevin bin çava û du carî ji mala me êrîşî mala me kirin û pirsa me hate kirin ji ber vê yekê ez derketim başûrê Kurdistanê devereke me yê Kurdî azad e ana tu karî bêje yanî wekû şibeh dewleteke berhev e. Ji 2004 a de heya roja îro em jiyana xwe li wir derbas dikin lê li başûrê Kurdistanê jî her wiha me kitêbin dîsa jî me çap kirin ew jî ên helbestê bûn bi zimanê Kurdî jî û her wiha jî bi zimanê Erebî. Yani yek jê li sala 2006 a me berhev kir jê dibêjin çirûskin di tariya dîrokê de û her wiha jî li sala 2019 pirtûkek bi navê Zewreq û Xelejatên Weleyl bi zimanê Erebî hate berhevkirin û ew ji li wê derê çap kiriye û roja îro yanî tişte ana hazir li ber destê me wekû proje proja birîna jiyanê yê û ev proja han dîroka Kurdî 5100 salî bi xwe ve vedigire ji serdemê gotiya berî zayînê bi 3100 sal şerê navbera gotiya û eylamiya diçêbû û her wiha heya gotê dige qonaxa şoreşên me yê hevçerx ku dest pê kir ji serhildan an jî şoreşa Mîr Bedirxanê Azîzî li li Cezîra Bota li sala 1900. 843 ku berdewam kir heya 1847 beramberî Împaratoriya Osmaniya her wiha jî li ser şoreşên me yî mayî ê wekû ji te re bêjim şoreşa Ehsan Yûrî Başa bû a Şêx Seîd a Seyîd Rizayê a Mele Selîmê Xêzaniyê raperîna Evdirizaqê Mala Mîrê û ê berî wê jî Mamoste Lawkî Hacî hûr xeleka me ser birîna jiyanê gelkî berê gelkî spas ji te û xebata te kûr û dirêj re gelkî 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 spas Silav ji bo te di vê xeleka taybet de em hinek roniyê bidin birîna jiyanî ka çi yê û çawa yê. Em ê bên cem mêvanê xwe hunermendê hêja û delal Ednan Seîd Gabarî. Mamoste Ednan çend Belê canim. pirsê rotînî Ednan Seîd Gabarî Belê. Bingeh ji ku yê li ku rûdinê kînga dest bi hunera ev hunera a a xweş kir. Fermo. Belê. Ez Ednan Seîd ji qeza Amûdê me gundê Girê Fêris. Min sala heştê û sisiya çara de min dest bi hunerê kiriyê heta vê roka anê. Ferwexta min giş li hefla û şahiya û daweta bû. Ez anaka li bajarê Hewlêrê me, paytexta Kurdistanê li vê dekê jiyan dikim. Û rêz û silav û hirmet ji bo xatirê we çavê we gişa maçî dikim. Gelkî ev, ev, ev. Gelkî gelkî spas Mamoste Adnan bavê Diro em ê bi te dest pê bikin tu çi ji mer te amade kirî em guhdar. Da baş ez dest pê bikim. Eh. Stranek çi tu çi dest pê dike em guhdar. Fermo. Baş ez ê mewalekî bêjim mewalekî folklorî paşê ez ê tiştê xwe jî bêjim û ê xêrê xwe jî bêjim. Her bijî. Her bijî. Ya tawzî. Bêje lavko, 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 yo. Ayna xino final berdile mekara mekazana kurko yo. Ya weltiye dimseke dimsa o beriya ke kefiko. Mewişekî hebabê keçîreke çay şingarê kêm naviko. De beşekî demeşa nana aşîta tîr naviko. Jigî bareke Xwedê Teala min û xezana dila pir cemidî wêniko. Bêje laviko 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 lav. biko Diye xemû xeyala er ber dilê kara min xezala. Lavko, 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 lavko. Ye wadiyekî segî jikî sê destê hebisiyê Stenbolê neqişandî têr gulko. Ye kemerekî kemeran perpişta mikara mi xezala lolo. Bêje lavko, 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 lavko. Diye wefîno oxîna li ber dilê mikara mi xezala lavkê xelkê. Wey deng li dinê bê bavê dilo. Te te te. Em ê stranekê ji cajiyê xwe bêjim. Ava folklorê Şingalê bû ke keke Enes. Her bijî. Em ê stranekê ji cihê xwe bêjim. Ez ê bêjim. Baş e? Kerem. Baş. Roja dengî te nayê, xwe nabînîm vê dinyayê. Bê te dinya negêşaye lê, bê te dinya negêşaye. Roja dengî te nayê, xwe nabînîm vê dinyayê. Bê te dinya negêşaye, bê te dinya negêşaye. Canûce gerîbîne dironiya çavê bîne Wellehî emrê bîne ji xebişeyê dike. Canûce gerîbîne dironiya çavê bîne Wellehî emrê bîne ji xebişeyê dike. Şirebişin çawa bike, ji xwe bedîr heşê dike, nikar terka wê bike, heta saxeyê bediyayê. Şirebişin çawa bike, ji xwe bedîr heşê dike. Nekari terka wê bike heta sabê dinyayê. Ez bandikî ax dilo te çi serî nikê dilo ez bûye pîşto disal hawar dikê şev Ez bandikî ax dilo te çi serî nikê dilo ez bûye pîşto disal hawar dikê şev Wey deng li dinê be mamosteyê hêja û delal. Bavê Dilo gelkî spas ji te re bavê Dilo. Spas bo te jî, spas bo mamoste jî. Çavê mamoste maçî dikim. De bêhnvedanekê em ê herin cem mamosteyê xwe yê hêja mamosta Lawkê Hacî. Te kêfa me anî, te got nêzîktirîn dem wê emzekirin çêbibe. Em karin bi hûrbînî ser vê mijarê bisekinin û di gengeşeyê de em ê bînin ziman gelek tişta. Em ê ana ser emzekirinî. Projeya we çi ye? Fermo. Rastî suba me soz dayê ku em hevdu bibînin li leqa 80 biraderê me ewan li wir xwe dane ber yanî berheviya wê li Ahinga navendî dê li bajarê Zaxoka Rengîn be. Sibê wê biryar bête wergirtin ka kîjan rojê yê. Di baweriya min de yanî pir pir heya yekê mehê wan yanî jana 10 rojekî heftekê dê bête destnîşankirin ku em karibin vê ahingan berhev bikin û îmza pirtûkê bê kirin. Gorê yanî berheviyê ku têne kirin jê re Miletê me, rewşenbîrê me yê deverê, xelkê me yê deverê ew kesê ku di vî warê han de bêtir guh didin mijarê di wêjeyî û mijarê di xwe yê ziman ma ziman wan ew ê bêtir mesela lê amade bin û her wiha jî dezgehên ragihandinê çi dezgehên ragihandinê ku li deverê hebin wekû kanalên asmanî bin wekû ez ji te re bêjim rojname bin her wiha jî radyo ma radyo ku li deverê bin bi her du yanî çi ê di erebî bin çi ên kurdî bin çi ew di kanalên ku biyanî hebin beşê wan yê ragihandinê yê deqê em bêjin yê fire ewan ev barê han wergirtiyê ser milê xwe û ew ê vî karê han tevdî rabin. Wê li emzekirina yekem wê li Zaxo bê. A emzekirina yekem û ahinga navendî yani dikare bêje îhtîfala merkezî wê li Zaxoka rengîn bi. Bi rastî destpêkê biryar hatibû stendin ku li li Duhoka Badînan bê îmzekirin û wekû ahengek yanî dikare bêje bi şêwazekî wek ahenga Newrozê ku li cem me çêdibû yanî bi şêweyekî gelekî berfireh wekû bi zimanê erebî ku em bêjin ku Erseke Kurdistanî bana, şahiyeke Kurdistanî de li dar keta. Lê mixabin yanî ev ê mesela rewşa korona ku bi ser deverê dat û êrîşayê bi rengekî zehmet jî yanî gelekî milet gelekî pê nexweşiyan dikeve. Ji ber vê yekê rewş hate guhertin. Ê me dî gava goro bû me got em ê ji Zaxo dest pê bikin û ji hem em pê derin bêne Duhokê û her wiha soz jî hene li Hewlêra paytext Findiqa Kapîtol ew jî layanekî me yî Kurdên me yî Rojava xwe dane ev karê han yanî avêtine ser milê xwe ku ew jî li wir ahengekê ji bo îmzekirina ev ê pirtûkê li Hewlêra paytext berhev bikin da li wir jî miletê me bê ahengê amade bibe û li wir em îmze bikin û pirtûkê jî belav bikin wê derê. Gelekî te te em em kêfxweş kirin bi vê nûçeyê bi rastî. Hilbijartina we ji Zaxor çima mamoste? Bi taybet zane yanî kabraderê ku bêtir han ronahiyê bibîne min rêz û hermet jê re ne û silav ji vir ji bajarê Duhokê û ji kempa. Domîsê û ji komelgeha Qamişlo Gozana niha mala min li wir ez lê rûniştî me bo kesayetiya siyasetmedar ku hûn bêjin konevan û rewşenbîr kek Elî Ewnî. Min rêz û hurmet jê re heye bi bi coşeke germ bi rastî û piştevaniyeke gelekî mezin ji bo wê kir. Yanî min camêr ji min re negote lê biradera axaftin ewan gihande min ku kek Elî gotiye heya ku ev pirtûk dernekeve ez reheta xwe nasîm divê ev pirtûk bi çi rengî be divê derkeve. Her bijî silavê me jî jêr hene ji vir heta ew hestî cê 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 pîroziyê û cê hurmeteke gelekî mezin e bi rastî li cem me. Kek Elî jî kesayetiyeke bi rastî rewşenbîrekî têgihiştî ye, astî wî gelekî vekirîne û kesayetiyeke Kurdistanî ye ji berî ku siyasetmedar e û berpirsê leqa heştayê jî lê kesayetiyeke Kurdistanî ye welatparêzekî bi hemû wateya welatparêziyê. Silavê me jî ji Gul TV, Grupa Gul TV bi navê me û Gul TV taybet ji vî mamosteyê giranbuharê bi rastî cê serbilindayê dema ku em tev de ji me re tev dayî dema ku em vê pirtûkê bîn em karin pirtûkê bibînin mamoste berî em têkevin mijara xwe de em pêş temaşevana kin. Pirtûk ez karim şanê we bikim eva ye. Eve Birîna jiyanê. Kevala wê nî kevala wê pêşî ye. Wek hûn bêjin mesela xîlafa wê nî pêşî ye. Eva hane. Eve jî vê rengê. Maşallah. Eve jî domahiya wê ye. Maşallah. Eve ji perçê mezin in. Perçê mezin. Yani tu bêj wek bêjin qiyasa wê 28 di 18 de ye. 863 rûpel e. 863 maşallah. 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 Em bi rastî em pir pir Kêfxweş im ku me ev pirtûk dît, bi rastî cê cê dilxweşiya me tev dayî. Mamoste Kînga ji çi demê di te dest bi nivîsa vê dastanî kir? Keke Enes zane ev ya li domahiya sala 2003 û li destpêka sala 2004 dest bi nivîsîna evê dastana han bûyê û berdewam kir heya sala 2020 yanî dikare bêje nêzîkî 16 17 sala ez pê ve mame heya ku me berhev kiriye û zehmetî gelek me pê ve dîtin taybet jî mijarê jêderê me yî Kurdî li ser dîroka Kurdî yanî bi zehmetî heya ku me pêde dikir ew ê jî wexteke baş me stend xwendina wê wek nego jê re dihate xwestin tu bi kwîratî û hûrkatî tu bixwîni ku tu tê de bigê mijar ka bi taybet çawa yê, ew xwendina han tu wergerîne bi şêweyekî çîrokî û ji niv de tu hûnandineke helbestê bidê yê. Yanî berhevkirina wê heya ku dibû helbest zehmetîk yanî gelek pêvajoyê wê hebûn, merahilê wê yanî hebûn. Ev pirtûka han yanî bo ku ji we re bêjim ji ber heftê ji 19999 malka li ser êk kêşe û li ser êk serwayê yanî li ser Maşallah. Nizanim car carna tu dîwlo nizam eger deng dire nare car carna suret tu dîwlo qut dibe her wek gom got yanî ev 19999 beyt li ser yek qafiye û ser yek weznê ye. Maşallah. Ev Kerem ke. Mamoste. Kêm bû. Enes deng kêm e? Dengê mamoste carê nê tawî lawaz dibe va yanî nêt. Tişkî me mewdu tişkî kesî mewdu tune. Nizam dengê we xweş e. Dengê we gelekî baş e. Na na baş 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 carekê di dua wilo xidşak çêbû. Bavê min kamera xwe bizabitîn. Tu qulipî. Bavê diro. Tu qulipî. Mamoste Lawkê Hacî. 16 sal bi rastî ne ne yanî ne hindik e wek umrek wek demek dûdirêj xebatek dûdirêj lê dema. Encama xwe te dî. Piştî 16 sal xebat, jêder wek te anî ziman kêm in. Jêdera bi taybet jêderê me Kurda di qedexiyê de bû, di tunebûnê de bû, di perîşanî heta jêderek Ya deng cemik kêm bû, kêm bû. A piştî te encam dî, te berhema xwe dît. Te bi çi hestî wek Lawkê Hacî dema te ev pirtûk dît? Wilo tu çilo bû? Zanê keke Enes ez ê nimûneyeke biçûk an jî wek noko pendeke biçûk bêjim da mero tê de bigetî mero nikare wî hestê xwe ew dilxweşiya xwe mero bîne ziman. Ekîd. Însan gava ku çêçikeke ya mirîşkê gava ku mero pêr 12 rokê dida wexta ku tî wilo bi ser dikeve ya tiştek nêzîkî yê bi tî wilo mero li gungê hev dikeve ji ber ku li cem mero ji ber ku tu pê re westiyayî şêrînbûneke wê çêdibe. Li wir karekî ku tu 16 17 sala pê ve bimîne û ew mandîbûn an ew jî ew westandina han ku tu bibîne îro ro ronahiyê dibîne di baweriya min de yanî ew dilxweşiya wê ew şahiya di hundirê mero de mero nikare bîne ziman bê ka bi çi rengî bû. Tevî ku yanî pirtûk li ji dervî herêma Kurdistanê hate çapkirin em hinekî jî ji tirs bûn ji ber ku ew wêneyê nigara an jî em bêjin xarîta Kurdistanê gol ser bû em tirsiyan ku bihata girtin bi rê de bi taybet jî li wî welatê ku lê hate çapkirin li Îranê li Tehranê hate çapkirin û tiştê wilo jî yanî qedexe ji ber ku me Sûrî jî dît wexta ku me pirtûkeke çap dikir bi dizî bû perê zêde ji me distendin yanî me gelek zehmetî tê de dît îca wir divê divê dilodînya ha di û tirs û wir de û taybet jî perakî gelek lê çûye yanî ne hindike nêzîkî 13500 dolarî tişkî wilo lê çûye bihata girtin jî dê yanî em ê pê bêşiyana bi rastî îca dema golo giha destê me wekê ku dibêjî qurtal bû an verist bû an jî filitî tu nizan ew hestê han tu nikare bîne ziman ew dilxweşiya gol cemero çê rastî ji bilî wê jî yanî dilxweşiya me jî çîn û projeke wilo di nav Kurda de dengê xwe bistîne mifayekê li zimanê Kurdî bike li pirtûkxana Kurdî bike her wiha jî dema ku yanî ji ji çarçova mesela mijara Kurda jî derketî ku ev babeta han babeteke cîhanî di barê xwe yê wêjeyî de ne ji bo ku kar yê lawkê Hacî bi xwe yê lawkê Hacî pê dilgeş bû dilî wî xweş bû kêfa wî dihat ne ev karê han ji bo me Kurda tev dayê ez di wê baweriyê de me ku di pêşerojê de jî dê Kurd bi dilekî xweş çiro îro ro eve bêtirî 2000 sal ku Homîros ew çîroka destana Ilyada daniyê û miletekî şaristanî wekû Yûnaniya heya roja îro ku serbilindaya xwe û dilxweşiya xwe bi vê pirtûka han dibînin, bi vê destana han dibînin. Ez ji di wê baweriyê de me ku sibe wê cihê şanaziyê be jî ev karekî wilo ji bo miletê Kurd him di nav Kurda de û him jî di nav miletê cîhanê de. Ev e seng û hunera nivîskarê Kurd da xuyanê kirin. Ez dixwazim vir tiştekî din bêjim kek yanî wexta ku ez vêya dibêjim bi îsbat û edille yanî ji bilî hejmara wê nî zêde û gol ser yek qafiyeyê û ser yek weznê yê sîstemeke wê yê dinî gelekî can heye yanî zehmettirîn sîstem wekû nîzam li ser astê dinyayê jî hatiye nivîsandin ku qafiya wê yeke wezna wê yeke rubaiyat in yanî evana giş nîzam in ji bilî gon û ev hersî nîzam sîstemê ku min gotin her wiha jî her malikek hatiye belavkirin li ser sê perça yanî zehmetî ku yenî gelekî mezin heye ev ev xwe jî yanî dema di nav cîhanê de ku ev pirtûka han dengê xwe bistîne dê xelk jî agadar bibin miletê biyanî miletê ku îro ro em bin destê wan de ne ew got Kurdistan bûye çar perçe bin destê wan de wê tê de bigên miletê Kurd heya kîjan radeyê kesên têgihiştîne kesên şaristanî ne bi çi awayî zimanê xwe xwedî derdikevin singa wanî nîvsandinê astê wan heya kîjan radeyê bilind e ev ne tiştekî hindik ji bo me ku sibe karekî wilo miletê cîhanê jî goberê xwe bide miletê Kurd. Gelek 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 carî bi hezarê pîrozbahî tên. Em gelekî gelekî pîroz be. Em ê hinek komenta bixwînin. Em ê her cem mamoste Bavê Dilo gelekî spas mamoste Lawkê Hacî. Em ê Bavê Dilo em ê hinek komenta bixwînin ji mafê bînerayî ne em ji wan re bixwînin kontrol hinek komenta ji me re bînin em bixwînin. Emmar Musa mamosteyê me hêja silavê me ji te re hene erê welleh berhemek xweş e. Gelkî spas Luqman Paço xwarzê me delalî rêz û silav rêz û silav ji te re jî. Ferhan Begdaş serkeftin bo te mamoste serkeftin bo te jî. Ekrem Osman silav û rêz gelkî spas ji te re. Mehmûd Hemê gurzek dil, gurzek dil ji te jî. Zinar Elî Elî elf mebrûk bi tewfîq we necah daimen mamoste destxweş rew'e. Ji rew'ebûna te mamosteyê hêja hunermendê me yê hêja Zinar. Dektor Brahîm Necarî elf mebrûk gelkî spas dektor pismamê hêja. Mehmûd Hemê 863 carî pîroz be li te jî. Gelkî spas. Zor spas, ez spasiya hestê te da dikim. Cê rêz û hurmetê. Berzan Faris Silêman Doktorê me hêja silavê me ji wer ji vir heta bajarê Hesekê tî. 10,000 100,000 carî pîroz be. Gelkî spas ji te re. محمود خضر أنس القلب دمشق وحلب 1990 هربجي أو محمود خضر أم بهفر عسكر ونياو لا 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 ري والله محمود براسي أو دمانا جيرو خشتر براسي رێز و silav ji te û mêvanên te re û silavên germ ji hunermend Ednan re. Gelkî spas mamosteyê hêja mamoste Emmar Mûsa ser xêrê be tu sax bi Rebbî gelkî spas di xêr û xweşiyê de bin. Mamoste Elî Sofî hunermendê me yê hêja êvar baş êvara we jî baş û xweş be. Mamosteya me Xunav Elvîn dengbêja me hêja silav û rêz ji we û mêvanên we re gelkî spas ji vir heta Tirkubû heta heta cêtilê. Berzan Faris Silêman dektorê me hêja Tu jî bi xêr hatî mamosteyê hêja Xalib Şêxo Hunermendê me hêja ehle tehiyye teyyibe li şar lawkê Hacî we li elfennan Ednan Seîd tehiyye leke eydan me hinek xwendin carên bê di demê bê demê em ê berdewam ya xwendina kominta bikin. Tu bi xêr û xweşî hatî mamosteyê hêja bavê Dilo. Sax be memnûn zor spas. Te çi hazir kiribe tu hazir i taban tu karê ji ana em bi hev re bin heta sibvî çaxî xelas nabe. Xezîneyê fermo te çi hazir kiribe em amade ne guhdar in. Dûbara rêz û silavê min û hurmet ji bo xatirê mamoste Lawkê Hacî rêz û silav û hurmetê ji bo wî digirim û çavî maçî dikim û ji bo xatirê te maşebana gişa ek bi ek çavê gişa maçî dikim û çavê te jî maçî dikim ene sê delalî. Gelkî spas bavê dilo fermo. Tabii, tabii. Kıradina ya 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 Namine bigîstî te yeke ji xwe re xwestî. Lo lo la ka ya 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 Eger ji min çêtir û xweşî dîr bî. Ay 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 Ser pîrozo bibarek be li wî canî wî cesedî. Lo lo la min ka ay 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 Zêvem daweta te cilekî sipî. Lê bi dilekî polî poşman wa şikestî. Ez ê serê govenda te bigirim bêgeşînê. Ez ê bêjim rabe lo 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 lawik zava ya ya. Leyla rebî xwedo mal bava ya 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 ya. Ez ê bêjim zava zave zava ya ya. Ax lo xwedo mal bava ya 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 ya. La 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 vkay la ya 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 ya. Heger ji bine çêtir û xweşîtir bî. Ah devê min agere sedre fînal te nakim nakim. Yê wed Hasan ardê bibîne ye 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 het bila bê koçera bê te birisê. Sala te wergere heştê zaroke te bînin sê vî tê kevir bê lepî ber vî destî. Ez ê şalê malê were malê odê ez ê bêm rabe lo lo ax law zava. Heyla rebî xwedo mal baba ya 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 ya. Ez ê bêjim zava zave zava ya ya. Ax lo xwedo mal baba ya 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 ya. Wey deng li dinê be. Bêj. Em stranekê jê xwe jî bijin ca. Ya Allah. Axî derdî te delalê Şafreşî bî û kevanê Axî derdî te delalê Şafreşî bî û kevanê Nasî kirin dî ciwanê Daketiye bê dîlanê Nasî kirin dî ciwanê Daketiye bê dîlanê Hatî govên şadiya Naselîne ronagiya Hatî govên şadiya Naselîne ronagiya Çendî mabûn dikêviya Çima nehat bû civaniya Çendî mabûn dikêviya Çima nehat bû civaniya Çima nehat bû civînê Nasekî şengî şêrînê Çima nehat bû civînê Nasekî şengî şêrînê Dilketî nan û girînê Şikir nakin wê viyanê Dilketî nan û girînê Şikir nakin wê viyanê Wafiyana sinomeme Şidir nayi derdeme Wafiyana sinomeme Şidir nayi derdeme Gazeti tarihi demeye Dada sahibi dünyaya Gazeti tarihi demeye Dada sahibi dünyaya Bakış derdi dedelale Şabeşi bi kebane Nazikiri civane Raketiye bedilane Wey deng li dinê be gelkî gelkî spas bavê dilo ku min tekana camêrekî danîbû selam xas lil fennan bavê dilo mamoste derwîş bû baqlê min gotibû li daweta em xist di not û siya de ya mal daweta ehlê Hisçakî şêx mamoste Lawkê Hacî bavê dilo li dawetê ve giş axistî Destî xweş be, destî xweş be. Erê wallah. Dengê dinyê be dengekî gelekî xweş edaekî gelekî xweş e canekî sivik e. Rêz û hurmet jê re heye serkeftin ji bo wî dixwazim herdem. Sağ be mamoste, sağ be. Gelkî spas bavê dilo. Em ê her cem mamoste Lawkê Hacî. Kontrol hinek komin tajmer bînin. Temaşevanên hêja wek me gotî û tim em dubare dikin bi rastî komin pir in. Ge em tev da bixwînin yani wê programê me nêvî di xwendina kominta din. Heqê we heyî wellahî ez bû yani ez ez ezanim. Wextê komintekê me re datîne me re dixwazi bê xwendin. Lê lêborîn çi xeleka heye ez dibêjim û ez ê dubare bikim, lêborîn ji we tev darê, destê we tev da xweş bê, spas şopandina we rê. Em her demekê her çend xuleka em hineka dibêjin lê bê neqandinê kontrol hinka tîni ser şaşê a bîne em dixwînin destê we kişa sax bi hûn tev di xêr û xweşiyê de bin hêvî ew ge em we piçkekî dilxweş û şad bikin. Mehmûd Hemê her bijî bavê dilo her bijî Her bijî jêr jî. Mihemed Seîd Yûsif Pismamê Delal Ehla Şebab Roj Ava ser sera û ser çava. Her bijî eva mulahezaka ha. Xeleka me îro em giş şebabê Rojavayê Kurdistanê ne. Gelkî spas. Seed Ferman Ehla Bavê Dilo Allah ytewil bi umrek ya Rab. Gelkî spas. Allah ytewil bi umrek. Mamosteyê me hêja Ebdilmecîd Qasim helbestvan û nivîskarê hêja ji Hesekê. Selamî lil edîb el ezîz Elî ala qelbî Enes Qasim bavê Rawend mea temenniyatî bi dewam necah û tewfîq. Gelkî spas bavê Kawayê hêja em hêvîdar in gi Hesekê ji vê rewşa xerab zûtirîn der dem derkeve. Gelkî spas. Xunav mamosteya me yê hêja Xunav Elvîn her bijî ji we re dilê we û helbestên we sax bin. Gelkî spas. Gelekî spas. Mehmûd Hemê her bijî bavê dilo rêz û silav min tal'a heta Kurdistan. Ser çava, ser çava. Mamoste Derwîş bû, Derwîş Ebdulezîz. Bi ter tewand belê belê ku daweta min di not û siyad lê xistî. Ebdulmecîd Qasim tehiyye teyyibe lekum cemî'en eyyuhel kiram el e'izza min el Heseke. Gelkî gelkî spas ji te û ehlê Hesekê tev dîr bajarê bajarê tî. Feyrûz Reşik helbestvana me yî hêja û delal dotmama me yî li Hesekê rûdinê silavê me ji te re ji vir heta Hesekê silav mamoste ji te û mêvanê te re silav ji te re jî. Hewa Silêman Yasîn ser sera û ser çava bin emî êvar baş gelî pismama gelkî silav ji te re jî. Mamoste Derwîş Ebdulezîz dibê elf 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 mebrûk we kulli tehiyye bi ruh sefa li şair el kebîr Lawkê Hacî ala hadê el melhem el kurdiyye wel kurdistaniyye emel raî we cemîl. Gelkî spas. Ebêd Qasim elf mebrûk gelkî spas ji te re bavê Aras. Derwîş Ebdulezîz el fennan Ednan Seîd ezef ursina senet 1993 mamoste û ezef urzî 1997. Û cemaetê kêv ne kê. Hema hema ahlê Hesekê giş tew ka komintek rawend komintek apê te bavê Elen danîbû ser bavê Dilo Hawilo her bijî. Bavê Elen divê ez li bavê ez li bavê Dilo helal nakim. Em tev we ritandin û daweta me xist û digot bûkê delalê heta em tev di tê werkirin. Bavê Elen di çavê te maç dikim bin ebn emî. Mamoste Şefîq Îsa helbestvanê me gewre hêja bavê dilo dengê rehmetiyê Evdilo anî bîra. Yasî bî rehma Xwedê li Evdilo be. Rehma Xwedê inşallah. Dilo serwezna Evdiloyî. Mamoste Lawkê Hacî. Em ê bên gengeşa xwe hinek pirsin çima navê birîna jiyanê çima? Berî ku ez bersevê bidim, ez dixwazim navê kabiraderna li ber çavê me ket silavê xwe şandine. Ji mafê wanê jî ku em li silavê li wan vegerînin. Yek jê kek Derwîş Ebdulezîz, Hejar Botanî, Ebdulmecîd Qasim, Emmar Mûsa, Ferhan Baş, Zinar Elî Elî, Doktor Îbrahîm Necarî. Û hemû biraderê me yî mayî jî çi kesê ku silav şandine min rêz û silav û hurmet ji bo tev da heye. Birane û cihê wan di dilê me de heye û cihekî wan î fire cihê rêz û hurmetê ne. Ez spasiya tev da dikim li ser van hestê wan î bedew. Spas ji te re. Rastî kek Enes yanî birîna jiyanê Dema ku mirov dibêje yek û yek dibe dude yanî ew mêşk jê re naxwaze ku mirov şîrove bike. Ekîd. Ew kesê ku îro ro piçek haydar be hene gelek ser kuldarî hene. Lê çima birîna jiyan? Belê. Mixabin yanî deng çûyê deng tune ye. Ne wa hat. Carê Dengê te heyî mamoste heyî deng. Deng tê bû. Zarê wek ana jî got me da xuyakirin keke nes. Wexta ku mirov zan deng qut dibe deng tune ye yanî mesela çi ye nizanim yanî. Ji cem te yî. Lê Deng heyî mamoste deng heyî. Vedgere. Yani sewanî vedgere. Belê qurban. Yani ez dixwazim li vir ez dixwazim li vir dubare bikim evê axaftina xwe. Dema ku mirov dibêje yek û yek dibe du to. Gava ku mirov wan komî hevdû dikin. Yani wek bi zimanê erebî em jê re bêjin burhan jê re naxwaze. Tiştekî bedîhî ye. Îro ew kesê ku nêzîkî doza xwe yî kurdî ye, nêzîkî êşa miletê xwe ye, li dîroka miletê xwe vegeriyaye, dema ku bixwîne ew zehmetiya ku kurd tê re derbas bûne, ew êş û azar û derdê ku miletê kurd dîtiye, di baweriya min de gotina birîna jiyanê jî jê re hindik e. Eger gotineke din jî hebana pesnekî din hebana dibît ku min ev navê han jê re ew pesnê din bi lê bikirana. Dîroka me hemî hatiye strandin mixabin yanî siûda miletê me yê hemû hatiye strandin bi xwînê bi hêsê me dayîka bi êş û derd û kul yanî xemeke gelekî mezin miletê kurd di jiyanê de dîtiye tevî ku ev milete han miletekî hejî ye azad jiyaneke bi rûmet jiyaneke azad lê mixabin nevîna me ku îro ro em di nîgarekê de li ser vê gerdhov de em jiyan dikin ku çi mehder çi sinc li cem wan pêde nabe, tiştekî mirovatiyê li cem wan pêde nabe, dan û stendina wan bi miletê me re bi destekî ji hesin, bi destekî ji agir, çi şêwayê zehmetiyê, êşkenceyê wek ê got bêje rencê di gel miletê me de bi kar anîne. Ji ber vê yekê me navê pirtûkê bi vî rengê han hilbijart û nîgara Kurdistanê, nexşa Kurdistanê an jî xerîta Kurdistanê di binya evîna vî re yê birîna jiyanê Kurdistanê di dinyayê de. Her bijî. Mamoste di ez ê pirsekê wek helbestvan Di di helbesta klasîkî de di orta di navbêna du kevana de ya movka sêzdemovik zehmettirîn helbest di hûnanê de ew e. Gelo te Wek ereb dibê enqesd mebesta te jê hebû te neqand ya jî wek helbestvan malka ewil û dudwa wilo derket û te dadû. Di mero bi rengekî zelal mero biştexile dizane ev axaftina han û gengeşa han Xwedê jê razî bû Xwedê bi rehma xwe şa bike ez ji te re bêjim Felekedîn Kakayî Wezîrê Herêma Kurdistanê yê Rewşenbîrî bû. Axaftineke baş li ser vê babeta han di navbera min û wî de çêbû. Kek Lawik got boç yanî ev zehmetiya han, ev senga han, vê sîstema wilo dijwar te bo evê helbesta han daniye. Yanî yek jê yanî bêtir jê ew ma heyîrî li meselê yanî sergeşt ma yanî her malikek hatiye perçekirin ji bilî ku ser 13 mofkayê û ev sîstema wê nî zehmet ku pê hatiye nivîsandin ew malik bi xwe jî hatiye perçekirin li ser sê beşa. Ez dixwazim li vir şanî temaşevanê me yî hêja bidim bê ka meselen bi çi rengî hatiye çarîniyê û her wiha jî rubaiyatê wê xuyanê ne. Yine. Her çar malik her çar malik binya wê stêrkek hene. Stêrk li binya wan in. Rûbaiyat in. Dû di tu berê xwe bide malikê. Ji hevdû cuda ye yanî jora wê yek malikê lê hatiye perçekirin li ser sê beşa. Çar pît bi çar pît bi pênc pîta. 19999 malik li ser vê sîstema han hatiye nivîsandin. Îca dema ku Xwedê jê razî bi dema ku ev pirsan kir û di bere yanî wî bîr bir bê me bijar çi bes xweste ji min jî nas bike yanî ka me besta min jê çi ye. Min got zanê kek Felekedîn dema yanî insan yanî mirovan çi qasî dibêje her dê canê ez eziyê ruh el enaniye dê li cem wî pêde bibe. Dibe ku rok ji roja yek karibe 20,000 beyt binivîsîne. 20,000 malik binivîsîne. Lê bi sîstema xwe ku negê telawkê hacî. Ew hinera ku min pê nivîsandiyê 20,000 xwe giyand wekû hejmar xwe giyand hejmara min lê wekû sîstem zehmet e jê re ku karibe binivîsîne û ez bi piştrastî jî dibêjim yanî wekû jê piştrast im ji vê axaftinan ji roja ku mirovan hatiye surrê jiyanê û di biwarê helbestê de kar kiriye helbest bi vî şêwazê han bi vê zehmetiyan bi vê sîstema han nehatiye nivîsandin ji bilî ku helbesta destana helbestî ya yekemîn e ku ser astê cîhanê. Her bijî. Destana îro a di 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 gerginê ger çi yê a îro di dest wî de yê kî û çend malikê? Rastî ew ya dizane yanî a ku li ser yek kêşê hatiye nivîsandin destana Homîrosê ya Ilyadayê ye. Destana Homîros ya Ilyada 15,000 malikê wezna wê yekê lê qafî jî ne yeke tê de guhertin gelekî bi gelek renga tê dî qafiya bi kar aniye. Ya me bi 5000 malik li pêşiya wê yê eve yek jê zêdî a wî yê ya dida ya wî ne li ser yek qafiyê yê yê me hemî jî li ser qafiyakê yê. Ya wî bi rengekî normal nivîsandî ya me jî çarînî ye. Gelek ferq û cudahî jî tê de heye gava ku tu berê xwe bideyê wekû sîstem tu berê xwe bideyê ji birî hejmara wê di sîstemê jî de em bi gelekî wek nego li pêşiya vê mijara han in. Lê hejmar jî duble e. Yanî hejmar jî bi 5000 malik bi 5000 malik em li pêşiya wan in yanî. Piştî wî tê ya Dantî ya Îtalî jê dibêje Komedya Îlahî ye. Ew e 14233 malikê ew jî yanî wezna wê yekê lê qafî ne yeke. Axaftinek heye evana tuan wek zanyarî ez dibêjim him di dwarê Wikipedia de çi di Googleê de be çi di Guinness de be me gelekî dûvçûn di vê babeta han dikiriye. Axaftin tê de gotin ku Ferdosiye 6000 malik nivîsandiye di şahnama xwe de yanî. Rast e yanî gava ku tu yê ber hevdû bike 6000 bêt hatiye nivîsandin. Lê Ferdosî jî wezna wî yekê lê qafiya wî jî tê te guhertin. Ya din ne yek helbest bi tenê ye. Nêzîkî sed helbestê ji hevdû cuda ye. Eger em bên em vê piyasahan bi kar bînin em ê helbestê di Seydayê Cegerxwîn kişa bidin ser hevdû bikin pirtûkek 300,000 beyt nivîsandî Seydayê Cegerxwîn. Ew li pêşiya Ferdosî ye. Ne vê rengê helbest û dastan mercê wê heye. Mercê ya me îgo me bi kar aniye gelekî ez te re bêjim bi şêwazekî bi astekî bilind hatiye nivîsandin û ana me hindek malik jî dema ku li gor pirsa we em ê hinek malik jî ji wan jê bixwînin gelek birader hez dikin ka meselen bi çi şêwazî hatiye nivîsandin. Ebeya me bihêlin ji bo pirsê te mayî yanî lê bi vî rengî yanî ez miletê Kurd piştrast dikim ji wan re dibêjim yekemîn destana helbestî li ser astê cîhanê îro roj bê tomarkirin di Guinness de neyête tomarkirin rewşek heye xwe diçesibîne li ser gerdûnê xwe diçesibîne di jiyanê de yekemîn destana helbestî li ser yek weznê li ser yek qafiyê destana birîna jiyanê ya kurdî ye. Her bijî, her bijî, her bijî. Cê serkeftinê yê, cê serbilindayî, cê şanaziya hemû miletê Kurdî ser her çar perçeyê Kurdistanê û li çi devera em lê dijîn cê serbilindayî. Gelkî spas mamosteyê hêja. Spas wextê wey bedew spasiya we hemiyat kim. Em ê em ê herin cem mamosteyê xwe yî hêja bavê dilo. Wala em dengê guhdarî bikin. Erê. Bêhnvedanekê ji ter jî çixarakê vix ba lawkê hacî. Bavê dilo. Belê kerem. Em li te em li benda te ne. Te çi ji me re hazir kiribe em guhdar in. Fermo. Hazir im. Tişkî ku min degana hatibû tişkî ku rehmetiyê Seîd Gabarî dixwest. Belê ez ê welat bala min de bû. Ekî tê bigota? Erê wallah min ê bigota. Rehmeta Xwedê mamoste Seîd Gabarî bi împaratorê fenê Kurdî. Rehma Xwedê lê. Şerefî wî cinet û bihişt be. Awaya medresa me bû bi rastî eger Seîd Gabarî nebû Ednan Seîd jî nebû. Her wî. Ev wefadarî baş, gelkî baş. Axure lê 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 sebrê o lê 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 karê bavo wey bavo yo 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 Lê lê sebrê sebr û malê sibeye dengê min dernayê Lê lê narînê gezê bi qurban sibeye dengê min dernayê Ez î nema zanin ez tirreke vê sermayê ne ji vê tayê Heyla lawer serê min xwe nabe koza mala bavê te Çûkê di koza mala bavê min karê kar xezalê diginay. Ya weş tali'u si'ud û bala mirê xûşka devçû bike bi gortinê kerî birakê min e nayê. Lawik serê min xula min di reşmal û zêr û zeverê mala bavê te dîme di belendê min gewrê min keşkokê dernayê. Lê ge dinyaya lekî pûçî betal e ve serê çend salê me qediyanê me ketine welatê xerîban û xurbetê enes. E ve serê çend salan me ketine welatê xerîban û xurbetê gunegê kesekî law halê kesekî dinayê. Ah lê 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 sebrê o lê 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 karê bavo wey bavo yo yo yo. Lê lê serê sebr û malê min û berîka Amûdê girê mîrateke dilkermê. Lê lê narînê min û berîka Amûdê girê mîratek dilgermê serê. Demidî selefa bavê Ebdilhemîdekê Guçînê kar û barê xwe kir. Berê xwe dabû çimçimo zirgana şewitîn wê piştiyê li wê germê. Wele heyfa min nayê li wê heyfê. Heyfa min tê delalekî malê. Ev e serê çend sala kilma taxê Mûsîk û berê wergirtiye. Ez ditirsim wê erda bê pîman bikeve ber şirika tayê û sermê û germê. Ax lê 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 sebrê o lê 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 karîgê bavo wey bavo yo yo yo. Lê lê sebrê sebr û malê bira şerdê Digozê peyamê nagêm siwara Nawesê peyamê nagihêm siwara Di bala xwe bide çola jiyan bavê xelef heta deriyê wêra şarê xuya nake sozan û gêstekan û cacan û bebar. Wala dinya bûye êvar serî wesmer û min bi têlê gundê me daketinê beriya danê êvara. Lavik dibê lê lê narînê xweska bibima zincîreke serî zêrî li şewlê nîvê şevane ku baş be min xwe berdaba bir qulpê wan guhan. Ax lê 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 sebê o lê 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 karê bavo wey bavo yo yo yo. Wey deng xweş be. Doktor Berzan xwestibû stranek ji te hawerwerê hawerwerê. Ser çava gelekî bixêrê. Ger tu amade Ser çava, ser çava. Ez ê jêr diyarî bikim bo xatirê Doktor Berzan. Doktor Berzan rêz û silav û hurmet bo xatirê wî malbatê gişa çavê gişa macî dikim. Rêz û silavên min ji bo wan hene. Werwerê xa werwerê xa werwerê xa werwerê Werbê bexto Karîkî nesî bi qurban sê tena di mal û milkê li di Şamê Lawlê paytexto Yewekî desê hesanan pê te geriya Law salê wexto Lê sala heşta dil min derket Ema gidî xayîn nexê Law ez bê bexto yo. Torî gidiya ser qurban beral me derneketa sê sêra sibê hêva o law kerî kerî. Derê bera şewq û şemala xwe nabîtiba. Şûşa pecerê mala bavê binarînê la derga ezerî. Agir balozê çiqa dên û bala xwe didim te. Serê vê sibekê ber derîkê mala bavê binarînê diçî tê. Yê wer ji min re bêje îro gidê law tu çi digerî. Agir malo min do qedir acela serê binarînê law tu digerî. Ena sesî bi qurbane bes 40 salê veqediyane vê ketine welatê xerîban û gurbetê. Robta û zîmene kora sipê kora serê me sipî bo lam nala hirî. Xawer werê xawer werê xawer werê ax bes bê bexto yo. Wey deng li dinê bi bavê dilo Wey deng li dinê bi bavê dilo Her û her Ti vî miletê perîşan dilxweş û şad bike Ti di ahenga di her Temaşevan yek bi yek çavê wan maçî dikim ek bi ek û bejna xwe li ber gişa jî tewînim rêz û silavê min ji bo te û marpela te gişî ji bo mamoste Lawkê Hacî çavî jî maçî dikim bejna xwe li ber wî tewînim. Gelkî spas ji te bavê dilo, gelkî spas bavê dilo. Xweş bû. Xweş bû. Mamoste Lawkê Hacî nimûneyan ji pirtûka Birîna Jiyanê ji me re te bixwenda. Tu ji ku di tu ku vedike wê xweş bî. Hêja em ê hinekî ji destpêka wê bixwînin. Ji ber ew xwe wekû fehres yanî ê gotî dibêjin jê re tune yê. Ê mero nikare nav bigere 863 rûpelê yanî em nizan bê ji ku dest pê bikin. Hêja çeka çeka ku destê me de yê hinekî ji pêşekiya wê bikarin bixwînin hinekî ji domahiya wê li gor daxwaza biradera yanî. Çilo dixwîni cê şanaziyê jî mere. Her sabî spas. Xwazim li vir amajekê jî bidim xuyanê kirin kekenes. Ferm. Birîna jiyanê yanî wekû destpêka nîvsandina wê û pêşanyariya wê yanî ku mirov pêşkêş bike bi şêwazekî mirovayetî hatiye nîvsandin. Kirasekî mirovayetiyê ke yanî kirasekî insaniyetî lê hatiye kirin. Kesayetiyeke ji welatê xwe derbider bûye ji ber zilm û renc û zor û zehmetiya ku dijmin di derbarê wî de bikar tanî û derbarê miletê wî de jiyana xwe li wir nema debar dike ji wî welatê han derketiye derbider bûye çûye welatê biyaniyê yanî welatê xerîbiyê. Li wê welatê han raserî bilbilekî dibe. Ew bilbilê han di avahiyekê de yê, di hewdekê de yê. Hewdek jî ne warê bilbil e. Li vir tu karê jî kewdaneke hevpişk yanî halat muşterek di nabêna ew kesê penaber û ew bilbilê ku di hewdekê de ye. Yê penaber dûrî miletê xwe ye, dûrî axa xwe ye û bilbil jî di hundirê hewdekê de ye. Ew hewdek jî ne warê bilbil e. Warê bilbil daristan e. Lê li vir jî dîsa her cudahiyek heye. Lê ew kesê penaber tûşî rencê dibû, tûşî lêdanê dibû, tûşî girtinê dibû, gelek zehmetî dîtin. Dijminî wî dijmineke hov û dagirkerî wî dagirgerekî hov bû. Lê ev bilbilê han rast e ew jî weke ew ê penaber bindest bû, êş û derda dibîne ji ber ku ne azadiya xwe nabîne. Lê ew kesê ku bilbil dagir kiriye, lê xwedan derketiye, hêlîneke can jê re çêkiriye, xwarineke can guh didê yê. Yê me lêdan bû, girtin bû, zindan bû, kuştin bû, yanî li vir jî cuda heyeke heye. Bêtirî axaftin ji ber ku ew kesê derbider derdê xwe ji bilbil re dibêje axaftin ji bo bilbile arasteyî bilbile gelek carî di nav helbestê de. Navê bilbil tê bikarînan. Divê me dest bi helbestê bikin çend çarîniya ji biradera re bixwînin. Fermo. Bilbilê min dengê te pir naz û bijan e. Tu dilşojî tu dixwînî li ser gulan e. Ji bîr neke ev dilê min derya xeman e. Hêviya min rizgar bibin ji bin destan e. Bilbilê min hewdeka te zîv û zêrîn e. Hêlîna te tacê mîran li rexsê wî ne. Tu nabîne ji xwe re war her jê bikîne. Erê bilbil warê bavan herdem şêrîn e. Ji hêsrên te ji hêsrên te diljar dibin demên jiyanê. Rewşa te jar ar berdide nava cîhanê. Tabloyeke pir bi şewat tîne meydanê. Di ber çavan derbas dike rewşa zindanê. Istixwarim, istixwarim romî me ez di nav pêlên ar, penaberim ji setema neyarê kedxwar, wêran kirin, şewitandin tev gund û bajar, bê buharim, kûr dinalim rewşa min dijwar. Bi bawerî, bi bawerî bilbilê min dibêjim cîhan, têne kuştin talan dibin ji sedê salan, ji ezmanan nehatine bo çi ev ferman, li dîrokê çîroka Kurd birîna jiyan. Her bijî. Beriya wan Kekenes helbest berdewam dike ji serdemê gotiya tê ser Împaratoriya Kasya, piştê wê Împaratoriya Mîtanyayê, her piştê wê bi dû de Împaratoriya Mîdyayê, em têne ser serdema Îslamê bi taybet jî li dema Ebasiya ew dadweriyên ku Kurda û Mîrîtî dadweriyên ku ave kiribûn, çi wekû ya Merwaniya, çi wekû ya Rewadiya, çi wekû ya Dostikiya, a Salariya, her wiha ya Mihemed Başa Rewendûzî, a Ebdirehman Başa Baban, a Kerîmxanê Zin û tê te heya bi şoreşê me yê di hevçerx weko gavka din jî me amaje pê kir ku dest pê kir ji şoreşa Mîr Bedirxanê Azîzî li sala 1847 berdewam kir heya 1847 dijî Împaratoriya Osmaniya yanî her wiha jî em dadikevin heya ku em digên şoreşên Berzaniya ji sala 1970 ku dest pê kirin û berdewamî danê heya şoreşa Eylûnê li sala 1961ê ku berdewam kir heya 1975 li ew hevpaymaniya bi qirêj ku li dijî Kurda hate kirin li Cezayirê hevpeymaniya Cezayir û ku li ser ew karê ku li wê de hate gêran û ew plana ku hate gêran şoreşa Kurda ku têk çû li tev wê jî em beşekî baş ji rewşa Kurdê me yê Rojava li ser hatiye nivîsandin ji serdema ku Ferensî piştî hevpeymana Sykes-Picot li sala 1916 ku derbasî Sûriyeyê bû li sala 1920 bi rengekî giştî ku derbasî Sûriyeyê bû û Sûriya bindest kire. Her wiha digel wê jî di bajarê me yê Kurdî, deverê me yê Kurdî ku li Rojavayê Kurdistanê ku li jêr destê rejêma Sûriyeyê ye, çi li Efrînê be, çi li Kobanê be, çi li Cezîrê be, me em ev ronahiyek me berdayê ser van xalê han jî her piştî wê ew serdema ku piştî ku Ferensî ji Sûriyeyê derketin jî raperîn û êş û derda ku Kurda dîtiyê ji ew siyaset an jî ji wê konevaniya bi qirêj ku ew desthilatên ku hatine ser rejêma Sûriyeyê ew êş û azarên ku Kurda ji destê wan dîtin û bi taybet jî ji destê partiya Be'sa şîfonî ya faşist gelek sîstemên gelek rêbaz rêbazên siyasî yên bi qirêj derbarî Kurda de bi kar anîne Rojavayê Kurdistanê. Her wiha yanî heya digê te heya sala 1972 heya 1973 me bi rengekî têr û teselî yanî wek ku tu karî bi erebî bêje bi rengekî muşbe yanî bi rengekî fire em li ser rewşa Kurdê me yê Rojava jî me behsa êş û azarê wan kiriye wek nimûne bo kekê xwe bêjim û bo temaşevana jî şewata sînema Amûdê bi çi rengî ye. Ew şerê di ku li Beyendûrê Kurda li dijî Ferensiya kiriye ew serkirdekî wan Ferensiya hebû ku jê digotin Rogan ew karê ku gel Kurda bi kar anîn û bi çirekî ser destê Kurda yanî tola xwe jê vekirin ew yek jî Rogan re nehiştin. Bi rengekî bi şêwazekî gelekî xweşê wek me got bi hûrkatî el ber van mijarê han rawestiya me û me bi rengê hozanê me aniye ziman. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Çend malika ji deverek din bêtir dûmahiya bêtigîhayî ku yanî di dawî de ne pela dawî yanî ji dawî. Zanê hinekî cira wê nexweş e heya ku mirov rajê mirov nav digere zehmetî divê piçekî bêhna mirov fire be. Maşallah. 863 rûpel e. Giran. Zanê her tiştek keke Enes her tiştek piştî gotînî mirov zanistandinê dike wekû encamekê tedî cem mirov çê dibe taqîgeha wê an jî bi şirova wê mirov tîne ziman. Li vir di domaye de ez bêjim dibe bilbilê min ka bibihîze van rastiyên han. Ser dadweriyên rojhilatê û serokên wan tînin ziman ku dixwazin ji bo mirovan bi azadî û serfirazî bijîn li jiyan. Her ban dikin bi xebatê dijî kedxwaran, xwe dibînin parêzerên mafê mirovan, derewînin. Derewînin nabin xwedî li soz û peywan, tawankar in, serserî ne, bêsinc û bêşan. Korfesend in, diktator in, bêbehj û olan, tade bigihê sûdeyên wan hirçin wan deman. Derbar karê neştimanî, gola gendelyan, koletiya koledaran dibarin ji wan. Erê vî rengî jî domaya wê jî hîn jî heye pê de dirin wekû nerînekê piştî ku ew êş û azar û ew tiştê ku bi serê miletê me dihatiye kesayetiya an jî dikarî bêjî psîkolojî an jî çanda ewî ew diktatorê dihan çi ne, me bi rengekî can me zelal me şirove kirine, kesin bêsinc in, kesin bêol in, me der defa nînin, rewşenbîriya wan, çanda wan, kaniya wan ya hirç û hova ye, dûrî merivantiyê ne vana. Gelkî spas. Pirsek mamoste Emmar Mûsa dibêje hel تذكر الملحمة المعالم الأثرية والعمارة والآلهة وأسماءها هل؟ براستی زانێ کەکەنەس یعنی ev destana han gelek babet bi xwe ve vegirtine lê cê ciya wekû meselen em li ser şerê keleha dimdim û li zêrîn em ştexilîne ew yek ji mealimê me ye yanî yek ji şînwarên me ne li ser li mijara merzeban û dadweriya a dostikiya ew jî wek nego keleha Amedê wan tê de heye yanî her yek bi rengekî yanî wekû mesela îla yanî li cîkê heye em hîn negiyane tê de ez naxwazim hemî tiştê naveroka wê jî bêtir bela xweş xwendevanek ew ji bo xwe bixwîne xweştir yanî hat kirin wek pirs hat kirin Berê berê. Yani zekeret em la îden zekeret. E mamoste Emran. Dem dikruha طبعا ne hemû tijî ji ber ku her tişteke jê wilo ku dikaribê ku îngilîzî dibêjin dibê landscape nuqat elam yanî ji ber ku her tiştekê ma tu kişî ji berê ji ber xwe ve tu ber xwe zehmet yanî zor e. Bes tiştên hene wek rumûza yanî nuqat elam manşetatê fire hene tê de yanî. Her bijî, her bijî, her bijî. Yani heya bi bi diyaneta heya bi bi ola me yî a serekî mersela zeredeştiyê me ji dayê xuyanê kirin tê de em ji bilbir din xuyanê kirin eno ola zeredeştiya bi vî rengî dengê te bi vî rengî hane Yani tişt tune yê gelek babetên cûrecûr zanê li ser siruşta Kurdistanê yê, li ser psîkolojiya Kurdî yê, li ser zimanê Kurdî yê, li ser felaketê ku serê wan de hatine. Her bijî. Her bijî, her bijî, her bijî, her Zor bijî. spas. Bi rastî cê Spas cê cê şanaziya me tev dayê. Her saxî spas dikim. Ev dastan ne a Lawkê Hacî yê, a hemû Kurda yê. Gelekî spas Lawkê Hacî. Em ê her cem mamoste Ednan Seîd. Belê Trawestiya bavê dilo trawestiya. Te çixara xwe vexwar. Te çaya xwe te ava xwe vexwar. Îca îca bû dora me ne. Fermo. Fermo. Xêr inşallah. Silav û rêz pir ji wer hatine bi rastî. Ser çava. Her du rê. Wê ser çava wê gelkî Dubare em dibêjin ez nikarim nava tevda bêjim komenta tevda gelkî spas ji we tevdar û silavê we û rêzgirtinê we digihên her du mêvana spas ji we tevdar û ji her du mêvana fermo mamoste bavê dilo. Wê ser çava bi temaşevana gişa û bi te û temaşevana gişa. Gelkî spas. Yar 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 dilo yar. Awale narîne Mine digote yar û digote mine yaman Nebûye qîsekî cidî zevana Hecî Begar Nerîna te çûye sedî ramosan li serê misêvekê bedihana çûye hezar dilo Ax dilo bi kulo dilo û dilo xûniyo dilo dilo gêzizo dilo dilo meçaro dilo malika kulo derdu xemayê emanê eman derdo. Erê yar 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 dilo yar yar. Awale narîne ez ê ketime dexlê te sêvarekî nîvê bavê te de. Ya welê te rûmine birsîka danekî esidanekî êvar tê bi xort û naşiyê gundê me veke sêpar îştixalî û galigan. Ya welê bikiye û gotin û îştixaliyê te can û bak û bavê te xweşên canê bi ribenê xwe dara dikom mijarekî mar dilo. Dilo bi kulo dilo û dilo bi derdo dilo. Dilo kêsizo dilo dilo neçaro dilo malika dilo derdo may aman aman derdo. Erê yar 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 dilo yar yar. Yalê narînê Te goştê canê mihena di sîgê me evdalê xwedê riziyan. Yê welê bîna mesiyê kerkedan û bîna diştika Besrayê îro manê li dana. Ez ê derga çavê tenê reşî belek nake. Heta esmer û biz bi têlê gundê me navê ji sê çavê min sê çar berê axa sar. Yê welê bedewê na bi xwedan heta min pêşî min çavekî spî çavekî zar. Na bi xwedê heta nekeve kereka guhê min degê dolabî hebîbî necar dilo. Ewelê bedewê Ez ê ketime deqê te sêparekî nîvê bavê te gundiya. Tê çîkan delîl oliya banî leşbona xatirê navê xwedan tê berê kerd û jiyane tege vedilo. Pirsa min necnî vê şevane ku baş bê. Ez ê vê tawafa sîng û ber û xan û malekî gerdinê. Yê welê şirik û zîngirê te giran in bi guzika çavê min keve. Şibeka sûka ez ê ramûr derba zîngira meyrema hemû nerîna çepê rastê nokeve dilo. Te mavê dilo wallahi te agir pêxist. Te agir pêxist lo. Her bijî bavê dilo. Em ê stranekê Selen tiştek ji te xwestibû wayê. Yarê te Dîlber tu bi xwedêkî birînê min bikewîne. Em ê stranek sivik jê xwe bêjin paşê me te ew tiştê mamoste Nemir Seîd Gavarî rehmeta Xwedê lê be. Azad. Azad. Fermo. Silavê min bikînê bê dixwazî te bibînê. Silavê min bikînê bê dixwazî te bibînê. Heger îro ew nayê bera tiştî bişînê. Heger îro ew nayê bera tiştî bişînê. Çengo ser beleki sebra bebekideki Çengo ser beleki sebra bebekideki Eskordena le geleki Ruhi ruhi mene Kordena le geleki Ruhi ruhi mene Geleki Boçina beri sekinki Begametin geleki. Boçi naber sekîkî Şabî bîne hinekî Dil dinya da dile Şabî bîne hinekî Dil dinya da dile. Jinî dûr bûyî çend sal Dilo binaya anî xwe Jinî dûr bûyî çend sal Dilo binaya anî xwe Kekî ismê bibîne Sebir nemayî yek car Kekî ismê bibîne Sebir nemayî yek car Evana kelimatê Ebselamê Fato ne rêz û silav û hurmet ji bo xatirê çavî ji vir heta bajarê Elmanya çavî maç dikim. Silavê me jî jêr hen Ebselam Fato. Her bijî deng li dinê be. Em tişkî dijî bêjin. Em bêjin tişkî din. Bêj. Dêya. Axo xweşî bi te nedîma Bera min te nas nekirma Bera min hez te nekirma Axo xweşî bi te nedîma Bera min te nas nekirma Bera min hez te nekirma Roşê dimrê ez gelek carî ah Digel bextê reşî tarî Mire xweştî reşî halî ya Roşê dimrê ez gelek carî ah Digel bextê reşî tarî Mire xweştî reşî halî ya Roşe kurê Tê poşman bîbî ah Li ser halê tê bigirî Emir çûye û navegerî ya Roşe kurê. Ê poşman bîbî ah li ser halê ê bigirî emir çûye navegerî. Her bijî bavê dilo. Temen dirêj bi bavê dilo. Bi qurban can. Her û her dilê me û miletê me xweş û geş bike bi van stranê xweş û tu şahiya her û her li dar xe. Sax û memnûn spas. Gelkî gelkî spas bavê dilo. Gelkî spas bavê dilo. Mamoste Lawkê Hacî em ê bên cem te. Fermo qurban. Mamoste Mihemed Ferman silavê me jêr henê. Helbestek evînî ji te xwestibû ger ger li dor te hebî. Yanî amade te kiribê. Ser çava me hewl bidin jê re helbesteke evînî bixwînin. Ah. Silavê me ji bavê Dilor henê helbestvanê me hêja. Ji vir heta Elmanya. Vê helbesta han diyarî bo hemû temaşevana û bi taybet jî bo kek Mihemed Ferhan. Gelekî spas. Bêje dîlber cana vî canî mêkewa nav gulanî. Bi wan çavan helandim içib serê mi anî. Tu yezdana evînê Xeml û şahiya jînê were dilêm sa bike bi ramûsankê dînê. Çavên reş bide ber kil, agir te berdaye dil. Li min pir bûn derd û kul, dêm ji hêsran herdem şil. Vaye girtime tayê, şêrîn çima tu nayê? Berî bimrim bibînim, dîsan bejn û balayê. Birînên dil derman ke, Berî ji jînê bar ke, poşmanî bê mifa ye, çend gazî felekê ke. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Mamoste Lawkê Hacî ji bilî ji bilî helbesta klasîk tu çi datînî? Rastî dizanê ez dixwazim li ser vê babeta han jî hinekî biaxivim ji bo biradera. Helbest mercê wê xuyanê ye. Hest klasîk û nûjen tune ye. Wekû endezyariya xwe wekû avakirin. Helbest bi naveroka xwe klasîk heye û bi naveroka xwe jî nûjen heye. Lê ev helbesta ku ana bi navê helbesta nûjen ku tê bikarînan ez bi xwe jî bi kar tînim. Lê li cem min ne helbest e ji ber ku mercê helbestê tê de tune ye. Ez wê bi nav dikim wêjeya nû. Ne helbesta nûjen e. Wêjeyeke nû, ew jî rewşeke wê heye, rewşeke wê yî bilind heye. Bi rastî jî ew kesê ku hel ku eva ku tê binavkirin bi navê helbesta nûjen, ew kesê ku wê binivîsîne divê baş vexwaribe ji kaniya helbesta resen heya ku karibe helbesta nûjen binivîsîne. Ji ber gelek nivîsandinan em dibînin bi rastî yanî şerm e mirov şerm dike merov bixwîne. Ji ber çi? Ji ber ew kesê nivîskar ku wê helbesta nûjen dinivîsîne, yek jê ji kaniya resen baş ve nexwariye ya di da yanî ew kogeha wî nê rewşenbîrî tune yê ku karibe helbesteke ava ku bi nav tê kirin helbesta nûjen ku binivîsîne. Helbesta nûjen jî mercê wê hene. Yanî a ku vîna vî tê xuyanê kirin. Yanî senga wê Di nava wêjeyê de sengeke wê yê giran heye. Ew kesê ku binivîsîne divê mafê wê bideyê. Ne heme kes re bi ji xwe re du gotina bi hevdu veke û navê helbestê bi dû xwe xîne û an navê helbestvan bi dû xwe xîne ku wela ez helbestê dinivîsînim. Mixabin ji ber vê yekê jî gelek axaftin çêdibe ku helbest li ber mirinê ye, helbest kes nema guh dideyê, helbest sûcê kê ye, ev guneh yê kê, ev guneh ew kesê ku xwe kirine bar yanî ew kesê ku bi helbestê ve hildikişin. Çê nabe ev e yanî di nav beşê wêjeyê de yanî di nava dikaribê meselê edebî de dara herî bilind dara herî bilind ya helbestê ye. Hemû kes nikare helbestê binivîsîne. Lê gelek nivîskar karin hewl bidin çîrokekê binivîsînin an destanekê binivîsînin an romanekê binivîsînin yan jî pexşanekê binivîsînin. Lê helbest mercê wê hene. Helbesta resen divê berî her tiştî kêşana wê yek bi, serwa wê yek bi, hevokê wê li hevhatî bin, wêneyên helbestî tê de hebin, zimanê wî dewlemend bi, yanî gelek mercêr têne xwestin heya ku dikare bêje eva han helbest e. A din mesela helbestê gava ku em bêjin helbest nivîsandiyê berî ku tu bixwînî çawa tu rengê wê nî endezyarî binere yanî li şeklê wê yê hendesî binere tê nas bike ku eva han helbest bê ku tu bixwîne ji ber çi qafiye heye û wezin heye. Dema ku tu li çavê dikevî ji destpêkê de ev mercê serekî yê ya destpêkî ku helbest pê bête nivîsandin. Tu lawkê Hacî ji bilî helbestê tu tu tişkî datînî? Bi rastî min mixabin yanî min romaneke nivîsandibû bi navê Zindanên Conta li Rojavayê Kurdistanê ma nêzîkî 220 rûpela bû li ser raperîna xortên me yê Kurda ew kesê ku di biwarê xwe yê niştimanî de kar dikirin li ser zindana Diyarbekir bi taybetî li ser wê bû wekû roman yanî hatibû nivîsandin. Lê mixabin lehî çêbû ez ne li ez jî derketibû me ji dervî welat av ketibû hundir ew berhemê han ji destê me çû. Ji bilî wê jî gelek gotarên min siyasî wekû şîrovekirin ê siyasî gelek gotarê siyasî min nivîsandine navê me ro gulgol gilxînin dê gelek gotarê me wekû meqalatê me bêne xuyanêkirin karin bixwînin û navaroka wê bibînin bê ka bi çi rengî me nivîsandiyê û nerînê me jê çi ne û her wiha jî di biwarê ragihandinê de ev e dikare bêje bi rengekî fermî ev e 17 sal wekû bêjer bi zimanê yanî wekû muqedim bi zimanê kurdî û erebî jî û her wiha program yê di hevpeyvîn yanî ên siyasî, yên civakî, yên hunerî bi gelek hunermenda û gelek rewşenbîrê me re û gelek siyasetmedara re çi bi zimanê erebî bi çi bi zimanê kurdî bi me li Radyoya Duhok û li Radyoya Mûsil me danûstandin bi wan re kiriye û me pêşkêş kiriye. Gelkî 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 spas mamosteyê hêja û gewre lawkê Li vir ez dixwazim tiştekî din jî bêjim keke Nesrînê car cara jê nayê bîra mero mero nav re bêje li Rojavayê Kurdistanê li sala 2000 min dest bi çapkirina kovarekê kir bi taybet ji bo zaroka navê kovara Gulîzar bû li ser cîhana zaroka bû neh hejmar me jê derxistin bi herfê me yî latînî bûn bi kurdiya me yî kurmancî bû ew jî dikarî bêje min gelek helbest jî min zaroka re min nivîsandine û hunermendin me yî bi nav û deng ez dibêjim biraderê me hemî kesê û çi kesê got warê hunerê de bi bi navê wan bihîstine Xwedê jê razî be hunermendê me yê hêja Mihemed Elî Şakir rehma Xwedê lê be ewî hindik ji wan awaz jê re danîne hunermend Ronî Can ewî jî hinek awaz danîne Omîd Silêman her wiha ewî hindek awaz ji wan re danîne nêzîkê 19 strana me ji zaroka re çêkirine bûne kasêt û me cejna zarokê li sala 1950 me damezrandiye ez wekû yanî xwedanê rûdaneke dîrokî di nav miletê xwe de cejna zaroka Kurd li sala 1995 li dehê Nîsanê her dehê Nîsanê roja cejna zaroka Kurd me pêşkêş kirin li Serê Kaniyê, li Dêrbêsiyê, li Qamişlo, li Hesekê bi rastî yanî dengekî xwe yî baş da li welat û piştî ku ez ji welat jî derketim ji ber du carî mala min ji hate kete bin fişarê ji bi taybet jî ji aliyê ewlekarî beşê got jê bêjine emin dewlê ewan êrîş mala me kir ji ber vê yekê jî ez neçar mam ku ez derketim dervî welat da ez karibim jiyana xwe û jiyana zarokê xwe biparêzim. Li yanî ew kar û xebata ku li wir hat kirin piştî ku ez derketim jî taybet jî cejna zaroka Kurd gelek komên me yê folklorî gelek hunermendê me li Rojava ev cejna han bi li dar dixistin, sax dikirin, cihê rêz û hermetê bûn ku ev karê han berdewamî danê. Em bi hêvî ne yanî pêşerojê ku bêhna me ro bê ber me ana cejna wan î zêvîn derbas bûye bêtirî 25 sala ser vê cejna bû kultureke ji wan re, bû rojeke dîrokî ji wan re. Kîjan roja ku ahengek bi taybet bi zaroka Kurd bê çêkirin. Kesek nikare vê roja han winda bike ji ber li li ser astê Kurda yekem insan ku babet nêzîkî babeta zarokê bi taybet ji bo cîhana wekû kovar min kovara zaroka a Gulîzar li Sûriyê hate çapkirin û her wiha jî me cejna zaroka Kurd li sala 1950 wekû me anî ziman li dehê Nîsanê hate damezrandin û wê çaxê jî yanî gelek namên pîrozbahiyê ji nivîskara, ji kovarên me yê Kurdî, ji layanên me yê siyasî bi taybet ji dikarim ji te re bi nav bikim yanî wekû Partî Demokratî Kurdistan ya Başûr, wekû Yekîtiya Niştîmanî Kurdistan ya Başûr, her wiha Partiya Karkerê Kurdistan ku diriya kovara xwe yê Sorgur re ewan jî nama pîrozbahiyê şand nivîskarê me wekû min ji te re bêjim û rexnevanê me wekû Deham Ebdulfetah Konê Reş bi Seydayê Tîrêj bi Xwedê bi rehma xweşa bike Seydayê Keleş Xwedê bi rehma xweşa bike ewan helbest li ser cejna zaroka Kurd çêkirine yani li ser helbest ser cejna dehê Nîsanê helbest Seydayê Tîrêj jî û Seydayê Keleş jî ev karê hankirinê yanî wan jî li ser cejna zaroka Kurd helbest nivîsandine. Yanî kaka cana jê diye nav pirsarê tiştin jê bêranî tên bîra mirov mirov bêje mirov nikare hema wilo gişî hema ser hevdû bêje hemî tişt nayê bîra mirov. Rastî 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 xebatek kûr û dirêj gelkî spas lawkê Demek xweş bi hev re bûrand em hêvîdar in. Di dûmahiya xelekê de ku temaşevana sûde ji vê xelekê kiribin, ji vê giftûgoyê kiribin, ji stranê bavê dilo hinek şahî anîn bîra me tev da û hinek dilgeşî xist dilê me de. Gelkî spas bavê mamoste Lawkê Hacî. Çixara xwe vex sihtên û hene. Em ê herin cem bavê dilo, bavê dilo stranekê ji xwe hilbijêr di dawî de em guhdar in. Fermo. Ser serê min. Wexta me mixabin wextên xweş zû dibûrin. Derbas dibin wilo bi lez derbas. Ez tew temaşevanê te gişam kêfxweş bûn û rêz û silav û hurmet ji bo xatirê temaşevana ji bo te û godara gişam. Gelekî spas. Ji bo em mamoste Enes ji bo em mamosteyê xwe yî mezin mamosteyê Nemir Seîd Gabarî İmparatorê fenê Kurdî ji bîr nekin em ê mawalekî wê bêjin ji ber daxwaza gelek xelkî jî em ê mawalekî bêjin û me xîtab bikin. بابي أنا بيطولوا شوي اليوم. اجا صالح وصالح صالح يا وصالح ay بكل بدرد بجاني بإشي ببرقي بابونالي شيخ الكيل بخارك بزور كل الرجينه جمع حجي عطاري خدير بيري باي زر شوكالي ولو درد چند سالا دل من بله خود دشا بداره و پیرو و خینه و ناده به غریبیه. بجه سال حدا بشامرینه تیله که دنیاش بینا که دیریکا حقو جزیرا بوتا زاغوکا بادینا قامشتوکا ابینه حسجا مالک ویران برناری چیا. لیلا کلیت بکل به بکب مارا کبن برستان و سیر بارکی. Varobiyan. Çilo şan desê bigirtine xwe kinijnava koma xwe dane ku xwediya berê me dane welatê xerîban û gurbetê. Ev serê çend sala ez jî ketime der û kolanê xelkê Xwedê zanin mîna kêsîran û perîşan û mixaciran. Ez bûm benîştekî ser zimana kurê çol û çav halê bigiriyan. Debînîn û qewîtiyan pê keç û xortê me be. Axa welatê xwe bo Xwedê şecarî min çêtir zê bo deverê welatê xerîb. Salê ez ketim welatê xerîbiyê bira bibirê Der û kolanê xerîbiya bê dost û bê heval û bê hogirê Şev û rojê di xem û xeyala xwe de ji derdê dinyaya pûçî veda difikirê. Ez î nema zanim carekî mîna carê car zemanan vegerim nava dostan û hevalan ya jî der û kolanê xerîbiyekê bikeve bibirê. Debînî û qewîtiya me keç û xortê me be axa welatê xwe bivan Xwedê se carî biçe dirizê bo deverê welatê xerîb. Rêz û silav û hurmet. Rehma Xwedê li nemir bavê bêkes be. Erê wallah, wallah rehma Xwedê lê be. Erê wallah. Bavê Omîd silav ji te re jî tehiyye lek exî Enes ve li duyufek el kiram vel muşahidîn el e'izza ve tehiyye xasse li Rawend el ezîz. Rawend dibê wala di sê Di sê temaşevanê Gul TV bi heqê min rûdinên. Tim dibêjin. Dibê apê min Doktor Berzan tim silava ji min re dişîne û apê min Emran Menteş tim dişîne û apê Mihemed Elî. Wera el kewalîs cunûd mechûl e. Kar li ser wî ye lê lê ya sîdî dinya wilo ye ez tim jêr dibêjim ibnî dinya wilo ye hinek dikin hinek dixwin. Civarî. Ne wilo Bi rastî demê xweş di jiyana mirov de demê xweş zû dibihurin. Demê nexweş deqe dibin sal ê xweş sal dibin wek deqakê. Bi navê xwe û Gul TV ez gelek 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 we mêvanên ezîz û hêja mamoste Lawkê Hacî û mamoste Bavê Dilo me wextek xweş û geş bi hev re derbas kir û ev wexta zêrîn da me bi rastî cê Dilgeşiya min bû û dilgeşiya temaşevana bû li ji komintê wan xuya bûn. Heta camêrekî danî û gerek em bê em îro navê xeleka we em bikin Liqa el Emalîqe. Hûn camêr in ji ji coşê dibêjin, ji hezkirinê dibêjin. Mamoste Lawkê Hacî di domahiya vê xelekê de Gotina te yî dawî ger tiştek te neanî bi ziman bi navê xwe û Gul TV ez gelek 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 spasiya te dikim ji vir ta xaka Kurdistanê. Fermo. Zor zor spas kek Enes. Bi rastî ez dixwazim vir wekû bangekê yanî bangawaziyekê me li berê ku bes îmzekirina pirtûkê bê îmzekirin piştî wê ev pirtûk dê hewl bidin ku bigihête her çar perçeyê Kurdistanê, miletê me li her çar perça bibîne û her wiha me hewl bidin ku bigihête dewletên rojavayî yani dewletên xerbê Ewropî hêvîdar im yanî ew grûpên me yê rewşenbîr kesên me yê welatparêz li vê pirtûka han xwedî derkevin û em bi hev re karibin vê pirtûka han bihêlin ku bêtir ronahî li ser bê dan û bêtir pêşiya xwe bibîne ku ew jî bi rengekî ji renga karibe. Rola xwe bilîze û cihê xwe di nav miletê cîhanê de û nav miletê Kurd bi tevahî bibîne û bibîte handerek û cihê mifayekê ji bo wêjeya Kurdî û her wiha senga nivîskarên Kurd û wêjeya Kurdî di nav miletê cîhanê de bide xuyanêkirin. Min rêz û silav û hurmet bo te û bo hunermendê me yê delal Ednan Seîd gelekî heye û li domahiya wê jî ez ê her tiştê didî bo te merov ku domahiyê digête şirovekê digête nerînekê ez dixwazim li vir evê hevoka dawî ji bo temaşevanê me bixwînim û em xatirê xwe ji wan bixwazin. Dibêje ger asoyên yekîtiyê li nav me Kurdan peyda biba wekû heye li cem neyaran, bawer bike bilbil rojkê bi tenê ket xwaran, ew şa nedibûn bi serweriyê li ser Kurdistan. Mixabin. Em Kurd miletekî camêr e, miletekî canê qurbaniyê li cem wî pêde dibe, lê mixabin her wiha jî ez eziyeke gelî xurt û gelek nezanî ji nav me pêde dibe, me destê xwe nedayî hev, em her dûrî hevdû ne, her yek ji me serîkî dikişîne, ji ber vê yekê jî rewşa me ev e. Heya ku em bi vê mêşkê han bin, bi vî eqlê han bin, dê rewşa me jî ev be. Kîjan roja ku em tê gihiştin, hebûna me, hunera me, senga me, hurmeta me di nava cîhanê de, Yekîtiya me de yê wê çaxê me bin merovan û em ê ji bin weke xelkê. Zor sor spas û gelekî spasiya cenabê we dikim ku ev delîva han da û ev ronahî berda ser vê pirtûka han ew jî ji hezkirinekê ku him ji bo doza miletê xwe û him ji bo mesela zimanê xwe yê kurdî û ev pirtûka han jî ku rêka xwe bîne. Ez bêvî me nêzîktirîn dem dê îmze bê kirin û înşallah wê dakev bazarê û bigê destê hemû biraderê me. Ez bêvî min ku ez jî li gor wê astê han bim, li gor wê baweriyê bim ku min mifayeke li wêjeya kurdî, li toreya kurdî û li gelê xwe eger ji yek ji hezarî be cihê serbilindayê û cihê şanaziyê ye bo min ev ya. Zor zor spas, bimînin xweşiyê de, şev baş. Gelekî spas, gelekî spas, gelekî spas Mamoste Lawkê Hacî. Em pir kêfxweş bûn bi beşdariya te. Mamoste Bavê Dilo di mahiya vê xelekê gelek gelek bin spasî bi navê xwe û bi navê Gul TV ku te ev dem dame te hinek Em xizmetkarê wan. Xweşî xist dilê me de. Di ger gotinek te hebe, tiştek te tu bixwazî, te dixwest bêjî te negotibê, tu ana dixwazî bêjî fermo. Wala gotina min ez rêz û silavê xwe dişînim ji bo xatirê hemû temaşevana wez spasî ke dim te ge te ev derfet da me em jî bi te re ewe derketin û eger kêmasiyê me jî hebin bibûnînin û înşellah timî li şahî û kêfa û xweşiya em hevdu bibînin û rêz û silav û hurmetê min ji bo xatirê hemû kesê li me godarî dike û ez çavê gişa maçî dikim. Bejna xwe jî li ber çi însanê mewcûd be û ne mewcûd ez bejna xwe li ber wan tewînim. Rêz û silav û hurmet. Gelkî spas bavê dilo te ev wextê zêrîn te da me te dilê me xweş û geş kir gelkî spas. Xizmetkar im. Xizmetkar. Di dawiya xelekê de wek Mamoste Lawkê Hacî got, bi rastî ev pirtûk birîna jiyanê cê cê şanaziya miletê Kurd e. Lê hêviya me di di rewşenbîrê me di heyî lê xwedî derkevin. Lê xwedî Ger em lê xwedî derkevin ta yanî gi eger rewşenbîr li vê pirtûkê xwedî derkevin wê mamoste Lawkê Hacî karibe bi awakî din derxin. Nimûne bi tîpên erebî. Projeyek wî heye bi tîpê erebî wek zimanê Başûrê Kurdistanê derxin. Lê em lê xwedî dernekevin Tekez ew nikare. Gelkî spas ji we re bavê Lawkê Hacî, mamoste Ednan Seîd. Ta şemiya bê di xêr û xweşiyê de bimînin. Rêz û silav ji we temaşevana tev darê. Yê me komîntê we xwend, yê me nexwend. Rêz û silav ji we tev darê. Silavê we gîhan gîhan mêvana û gîhan me bi navê xwe û Gul TV. Ez dibêjim şeva we bimîn xweş ta xeleka bê di xêr û xweşiyê dimînin. Spas mamoste Lawkê Hacî dubare spas. Spas bimîn xweşiyê.